Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Helîm e. Xwişka Helîm tu çawa nî, tu baş î, tu ji kî miletê î? Ji Xwedê em miletê Soran e, em baş in û şikir ji Xwedê re xebata me xweş e, em pêz xweyî dikin û em diçin zozana û em têtin û em pezê xwe em diçin zozana malê me bar dikin, em diçin diçin kêla Memê, em diçin Firneşînê, em diçin wa zozana hemiya navê wa ji bîra min çûne. Ema navê Feraşîn e ne Firneşîn e. Te nexweş kir. Dinya hemî xweş dikî tu nexweş dikî. Qey min welê zaniye. Qey welê hatiye ber devê min min welê zaniye. Kêlo xe kêlo memê ye, çemê xecikê ye, berê derya ye, deryê qoçê ye, gûsinê ye. Tu çim ji min çêtir zanî. Pazê me nîne lê em şev pêtir digerin. Ne hûn lê digerin wala pazê me he em çûne wada hemî dera Em diçin bêriyê û em pazê xwe didoşin, em têtin, em panîrê xwe çêdikin û em tevn û teşiyê xwe dikin û û em xebata xwe dikin xweş e. Tu hev. Ve çend sal e îşê koçeriyê tu dikî dayika Helîm? Hema anî min kariye ez bişixulim îşê koçeriyê. Hema her koçerî. Erê bi Xwedê ne koçerî bî me ti tiştê dî nekiriye. Hema hem koçeriyê dikin û û em jî Em jî xebata xwe dikin û xweş e. Tu her hebî dayika. Tu holî Zozana diyarê lem holî mehdê dayika Helîm xweş e. Ne we. Erê. Wela Zozan xweş in. Wela xweş in. Erê Xwedê Zozan xweş in. Tu her hebî. Bije Zozana dema hûn digerê zaten geyayên tê xwarin. Tu kîj geya geya tu diçinî tu didî hev. Ji zi. Em jê re dibêjin em jê re dibê helis. Belê. Em dikin pênîr da jî û em hişk dikin diqelînin jî û û stirike wê jî em him diqelînin jî û him dikin panîrê xwe da jî û sîrkê em diçinin em dikin panîrê xwe da û. Û kerengên û em dikin şoravkê de û em dikin lorikê xwe de û em diqelînin dixwin û xweş e. Giyayê çolê giyayê zozana jî xweş e. Tu hemî îlo ji îloca xwe çêtir e. Çimkî doxal e yanî. Erê wallah xweş e. Erê bi Xwedê. Îsal hulî berf û baran nehat. Xwedê Teala berfkê barankê bide, Xwedê rehmkê bide ya Rabbî. Emrê Xwedê ya Rabbî Xwedê tu rehmekê bidî. Wela îsal ji bin nîne hat. Va sala jî eve di sê salekî. Vêca îsal ji bin nînê Xwedê Teala. Eve çile xilas hî baran nehat. Ê mana îşê Xwedê ye, emrê Xwedê ye, heta îş heta emrê Xwedê pê werî wê bidî. Rast e. Dewlet tu sovî de ka Helîm, Xwedê rehetiyê bide te. Ser çava bi xêr û silamet. Xwedê xweşîkê bêxî dinyayê îşallah. Qeweta Xwedê. Hûn ser çava hatine. Xwişka min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Xeysa ye. Hey li bê? Xeysa. Xeysa. Sa, e. Xwişka Xeysa nav li dinê bi. Rehme li dê bavê te. Tu çawa nî, tu baş î? Wallah em baş in, tu sax bî. Tu sax te, spasiya te dike, tu her hebî. Rehme li dê bavê te, hûn jî sax bin. Rojên hewe çawa dibore, xweş, nexweş? Rojên me îş xilas nabî. Ne we? Em ê siba rabin vî pazî êm kin û berxa berdinê û koz kin û day kin û biyê var dîsa em ê wî şixulî bikin. Hem her eynî dubare dubare eynî. Erê Xwedê. Zehmet e îşê me. Em kayê vala dikin em cê. Kovê zehmet e, ovdana wê zehmet e, çi. Başa pas tê dê malê, ava me tê dê malê mizdixa tê. Lê belê Xwedê ka me zehmet. Em kayê dikişînin û ka êmlik dişînin û cê dikişînin û em hemû tişta didine pês. Çêre tinîne û em din pazê sta û. Hemî kawce ye hûn. Erê Xwedê kawce ye, karê me kawce ye. Û giran jî bûye. Erê Xwedê zehf giran. Bebek jî girî. Erê Xwedê. Navê wî çi ye nav dinê bi? Navê wî Evdirehman e. Evdirehman. E. Debla nav dinê bi Evdirehman. Bavê te tu sax bî. Xwedê silametî. Rehmet dê bavê te. Dengê Evdirehman giriyê wî xweş e wela. Giriyê dengê nexweş em Sehtî lê Evdirehman xweş e dengê wî. Ne we? Erê Xwedê. Xwedê silametî bide. Ev çi ye te çêkî xwişkim? Ev jê re dibêjin şirt. Temaşevanê hêja ne uygu keyîne ne eprax û dolme ne. Xwedê me hine gelaş kî tî de nêva jê re dibêje şirt. Ji hûn çi ji van şirta dikî? Dibêjin wen mûç me çinîn pê dasê me hûr kirin hûr kirin em ê bikine em ê bidine pês. Çi re baş e mesela pas? Dibêjin hema ji pês re taze û pê kirma tavê û pê xelkî pês beriya gotiye vayê berê gotiye me jî gotiye em pê wiha herin. Bila Xwedê silametiyê bide hewe. Rehmel dê bavê te ser çav. Tu gelê sax bî. Û Xwedê rehetiyê bide te. Hûn her sax bin, hûn ser sêyê mane, hûn ser çavê mane, Xwedê ji we razî be. Navê te bi xêr? Nasir. Nasir tu ser çava hatî ka tu çawa nî tu baş î Nasir? Baş im tu çawa yî? Wellahî tu sax bî ez spasiya te dikim tu her hebî Nasir. Tu berxvan î an şivan î an gavan î? Tu bî berpas? Xweş e an nexweş e? Xweş e. Wey lê min dilê wî xorî ne tu zelamê camê wela tê bî şivan û welî ser te re tu ne xwedê hez ke. Ne we? Înşallah Xwedê Teala silametiyê bide heve hemîşka Nasir. Kurikê te Xwedê bihêle. Dewla Xwedê bihêle Xwedê silametiyê bide. Bavê te hûn ser çavan ne. Jiyana te çawa dimeşê xweş nexweş? Xwedê nexweş e jî lê ma em çi bikin em mecbûr in. Ne we? Roj dibor yanî mu mecbûr e. Em mecbûr em pez e û heywan nexweş e. Em çi zozan e em tê di gunda û. Xwedê silametiyê bide xweşka me. Rehmen. Zozan ji bêde xweştir in bes. E. Zozan xweş in. No em tê nevêdê zarokê me nîvîn mîne hezexê nîvî em tê nevêdê û ava lê. De bila kesko te. Wey sihet be tu pirteqala xwe nadî me. Ku pirteqala xwe bide mamu. Te bide. De bide min. De bide. Xwedê nade min. Xwedê Xwedê kef kefçe jî niko ji desta derxe. Ku pirteqala xwe bide min. Bide min pirte. Ez bixwe. Bije bije bixwe mamu. Xwedê ez bidim miyê min heşî nabe. Hoş te re ez qurbanê. Xulam tê ji te re bikî rehmet dê bavê te. Xwedê ji te re. Gel sohbî xatirê te. Rehmet dê bavê te. Xêr û selamet. Navê te bi xêr xwişka min. Rast fêhî dike navê xwe bidêj. Hema navê xwe nebêj. Hema navê te hema bila çi bi mesela? Hema tu dixwazî çi bî bila ew bî. Navê çi bî? Ya çi qas. Xwişka Nasîba. Gundî û cîrana got fesadî kirin. Ma tu ma hêviya te xwe li min kî ma tu hêvî mayê navê xwe babane çilên pişt qemerê hemîçko nav da me. De çi. Xwişka Nasîba tu çawa nî tu baş î? Xwedê hûn sax bin ser çava. Tu ji kî miletê yî? Em Soran e, eşîra Soran Hezexê. Belê xwişka min. Û em pirs xweyî dikin. Belê. Û zarokê me hayê mektebê re nîvî têne vê de nîvî wê dê ne û bê dê bav in bence bê dê bav in. Ne we? Ne welê. Ne ne dê û bav in çawa ma ne tu li vê de. Kê piştî el ne se sê wa bin wê dê bê dê bav. Ne ne Xwedê kerîm e ma ne hemî tişt we. Wê dê li wa derênî pîka wa nika rabî ser xwe jî û û ev heywana hêdî nayê xweyîkirin jî zorlika wê heye û hêdî em nikarin xweyî jî bikin em ê dev jê berdin nexwe em jê memnûn bûn. Ev e ne ji me tê em kayê bikirin ne cê bikirin ne Hemî tişt giran bûye. bidin. Koza vê niha min sa milyar pere bîne min ji ku va bidinê. Hûn vê de çi qasê didî? Ha min niha sadî heye kê koza wê heqê wê bide. Ev gundê hev xwe yê Êzidî ye. Pekî hûn kûzê didî kê? Em dine Êzindî ye. Êzidî şewazistî? Eh. Ew li kû dê disekinin? Ew li Almanya ne, Ewropa ne, li wada ne îşte tê nevêdî. Li wada ne. Eh. De bila tu her hebî xwişka me û yê îro ji halê xwe memnûn em kes nabînî. Ji kij xwe dir em carê jê memnûn in ma me çi bikin. Hem her dibijin koçerî nexweş e bawer bike koçerî gelek xweş e. Koçerî hingê xweş bû hinga ne welê mesela tişt hemû tişt giran bûyî monekayê odemayê bidî hingê koçerî xweş bû ema niha zorlika wê zehf e. Bele zehmetiyê wê E. jî hene. Ne ku em bêjin em nika pezê xwe xweyî kin ana ji ji me nayê em xweyî kin. Belê. Gele ca me jê dernakevî. Em ê niha ez ê şivan bigim miha şivên min niha ha heyveke çoyî 10 milyar min danê. Ê ji min nayê ez xweyî kim. No em bê hûn ê deha bidê me em şivaniyê bikin. Heta niha wey bibî şivanê me zî deha dime te. E. Bawer bike nexe em ê bên em ê şivanê xwişka Nasîbe bî û hevalê qemerecî û her du qemereciyên me. Xanûya min bûy. Her du qemerciyê me jî em şivanê Nasîbayê ne. Debilo xwişka Nasîba û ji xwe em li ser tanî û cûniyê ne û xatirê te. Xêr silamet ser çavê min oxira we. Ev em her sê bî şivanê te yên biharê. Debila ser çava temam. Bijo ji xeynî 10 milyar a. Tê wayê dê tu panîrê zargo jî nadî qey. Belê. Çend kîlo panîr tê bidî wo? Bidî kîjan e? Ne em şivanê te ne em her sê. Her du qemercî û pêşkêşvan her sê. Ez ê heyekê sê nefsê mese bareke eyarek panî çêdibî. Ez ê heyekê 80 kîloyî dime we. Wala bese û tu her hebî û tu gelê sax bî û xatirê te. Û xirbî ser çavê min. Me îşê xwe jî nenasîbayê dît. Nasîb Rabbê baniye nenasîbayê nasîbê me jî çêbî. Xatirê te. Ka neçin nanê germ bixwin. Temaşevanên hêja em ê nanê xwişka xwe jî yê çêbe em ê nanê wê jî bixwî. Va me îşê xwe jî bide dîn û hî jî em çend nêrînên miletê me yên koçer em distînî bawerem bername dilê hewa hemî temaşevanên hêja. Xwe tu çawa nî tu baş î? Baş in tu sax bî hûn bi xêr hatine. Xwedê quwetê bide hewe. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bî. Sax bî. Koçerî xweş e, ne xweş e xwişka min û hêja û delal? Xwedê koçerî ne xweş e. Ne xweş e lê belê bavikalê me ev kare kirine em jî wî kayvatkiye mecbûrî dikin. Ev nasekine ev ê bifire baba walla ev ê bifire. Ev birçî ev têr hûn li hût. Birçî. Noya ji nêvza hût ke. Cigoyê nemiriye îşala ne sêwî ye. A rebenê sêwî ye em nav poza şîr didin. Wellahî ne belî ye sêwî. Tu sirê baron jî bigirî ev ê bibe ez ê bin de bijî qey şîr lî heye ez ê şîr bixwe. A rast e belê wela bê makê maka wî neban e. Wela Xwedê Teala silametiyê bidigê Xwedê tu kesê wey vî bextê nehêlî sêwî ya Rabbî. Amîn. Ha ne nasekine hemû ji te re bigehî xwe li me nedoyî. Rojên te çawa dibûrin? Xwedê rojê me em elîmîne ser karê xwe rojê me çawa derbas dibin em nizanin zû derbas dibin. Mesela siba kebara saet çarê pêncê ez zanim hûn radibîn. Xwedê saet dibê pênc em radibin em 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 şîva şivanê xwe hazir dikin şîva xwe dixwin ehê dinya piçkokî û tarî pazê me star diçî hînûka vî de pazê zayî tê dî. Em hînûka taştê wa dine wa ew derdikevine hewşê karê xwe dikin, kayê vala dikin, çîk dikin. Xwedê wisa Standart kar belî ye, her saetê karê wê belî ye. Xwedê her zeman eynî saet e, eynî roj e, eynî îş e. Yanî rojê me wisa derbas dibin. Çawa derbas dibin em nizanin. Sal, zeman, bihar, zivistan xilas dibe mûr xwe nehesê, ne we? Rast e belê wela eynî ye. Bila Xwedê quwetê bide hewe û Xwedê rehetî bide tu gelê sax bî. Islame ser çava. Behko me jî be be derdî bêxe be çelekê de qene gelê şîr bixwe. Ala em çeleka xwe yî na. Çelek nîne? Na karê me sadece paz e. Di rebenê dayika te nemayî ji te re. Ez gel hij berxwe dikim. Dewlet xatirê te. Navê te bixêr. Nurcan. Xwişka Nurcan tu çawa nî tu baş î? Baş rehmelî bavdem. Sax bî. Zaten çamaşır makinesî nîne. Em dizanîn. Yanî kar û barê koçeriyê û ji derve dibê mû destê xwe bişî ne weye? Weke em jî te hefs anî bîra me. Hefsê de jî me holê dişîşto û me ez wa dikira yanî. Jiyana koçeriyê xweşî û nexweşî wê çawa ne? Çawa dibû roja heve? Baş e. Tu bes çi karê û karê dikî mesela? Tu bêrîvaniyê dikî, tu çi ber paza? Tu zanî paza biduşî an tu nizanî? Belê, van duşim. Tu zanî. Tu rojê çend meha dikarî biduşî? Mehekê. Mehekê tenê. Te fermana bêrîvaniyê anî. Rebenê ca Xwedê ez holî vê nezanî û garîban û belengazî û bide bi ezmaniyê xwe ve ez mehekê biduşim. Nexe em ê yekê tenê bidî te tê biduşî. Bila her roj mehgê. Boş e. Ê de bila tu her hebî. Mehgê tenê tê biduşî temam. Erê. Ê Xwedê en bêrîvana rehet tu yî. Sal 365 roj in. Her rojî tu yê ji xwe re her roj nayê dotin. Şeş meha tê dotin. 165 roja 165 meha tê biduşî xilas. Ne weye? Tu bêrîvanê şart î. Mesela hin hene rojê 200 meha diduşin. Em nikarî wê qeqeze xezeb û zehmet bidî xwe ne we? Çawa nî tu baş î? Baş e rehmel dê bavê ser çava hatine. Te holî şaşî gê de sankî tu tîşê. Şeyê xwe dest tîşê. Eyê xwe aşê. Min tehmîn kir tu tîşê. Er hesizin şevê dîvar hesiz. Xwedê şîfayê bide, Xwedê silametiyê bide te. Xwedê bide hemû camêran em jî teba. Em te bibî tixto erebel vê de heye bila. Rehmel dê bavê te Xwedê ji te radî bî. Ji qencî. Wala Midyadê jî bû her zeve em nêvenga her digo dane. Hema kî dê bi ferq nake. Eyê xwe hema ji xwe neçû min xwe vaz bê ez ê biçama lê hema neçû. Xwedê şîfayê bide te. Rojên te çawa dibû nêv koçeriyê de? Xwedê rojê koçeriyê mane hûn zanin tab û îza û cefa û hawa sa ma. Eyê Xwedê. Tab e. Kulê wê her demê hene. Eyê xwe la hene. Ey wela tab e wela îza ye wela Quzilqurt û kerafî te heşeyr bûyo. Ey wallah. Tu ji xwe tîşê û îro û tu jî îca me em te aciz neke hene tê ne weliye qey. Em buharên hewe xweş in, zozanên hewe xweş in hûn digerê. Xwedê havêsta wê xweş e. Xwedê her wakê buharek lê ye. Xwedê pêxembera dima mû diçî nawa gul û geva çi mû dibêjî dinya ew e em tê de Û wisa îzayê wê jî heye û te'ba wê jî heye. Û çû dê xwara wê dê wara jî ji hewe re. Wela, wela wekî heqaret neba we bû. Vê ca niha heqaret he erdê xelkê ne, milkê xelkê ne, wa wa ku zi camêra ne, he ew jî heqlî ne ma. Em nabêjin ew ne heqlî ne, ew jî heqlî ne. Dem hûn nêvra di borê aciz dibin, ne? Erê Xwedê aciz dibin. E. Dibêje ma em ê pazê xwe bi zimi bikî, ma em dikoyî devê we girê bidî qey. Dêwa kala wê salê yekî bankê ku an û koçayetê me bi xwe bû jî. Bankê diya min bankê got heta ew teyara te pazê xwe tê de anî vê dê wê teyarê ke em jî pazê xwe bixin bînin tê de. Ma ne mecbûr. Em mecbûr in ser va ciyara here sewarê bare ma mecbûr. Û ew geyo heşîn jî dibe nasîbê wê mihê wê pazê wê dewarê ye ez zaten. Erê wela belê wela. Ne ew paz jî bi kes niko bixwe lê em. Wela. Na wela nexsîbê wê habêje melûme dinya ye. Min aciz dibin û bêjin xwedê koçeratê me bi xwe de jî dibêjin ser ciyê me re neçin yasax e hûn ser ciyê me re herin. Kuro bavo weke ye gotî dinya alem neyayê kewê ke bi xwe jî neyayê xwe ye. De ka ama em mecbûr in ev rê ye em mecbûr in vê riyê war. Em nafirin tengî me nîne em mecbûr in wê riyê war. Hûn lingê diçîn ew ye? Erê xwedê ha heta Li neqebê erebe ne jê wê de nike. Hûn dema ji vê dê heta hûn diçîn derewey Kêla Memê, Meydan Zengilê, Laleşê, Siwara Qûtiya hûn çend roje dimînê rê de? Xwedê der bizanî cara em xwe mijûl kên 20 rojî diçîn. Ca em bijin hema me yek de bê bibor herin em deh roj kê 15 roj kê em digihînin. Hûn kû de disekinî wê de hûn dibi îvar û hûn sibay dîsa dewam dikîn. Erê wellahî em danê ne. Çend wara degîşkî heta hûn diçîn kêlo memî mesela? De bijme te an em dewam kên 15 roj in. Em bijin em ê bêne fira hêdî hêdî herin 20 roj kên mînin tê de heta min çine kêla memî. Hemî hûn paz û dewar û hemî lingê hûn çîne. Erê xwedê. Hûn ereba biçîne ji rehettir e şeve re. Ne ereba huwa paş dikevî. Em nika ereba her her herin wiha paş dikevî mesrafa ereba jî heye. Ca xwedê pêxember em diçin jî xusa me jî dibî pas zerekî dibî nexweş dibî. Erê wela diwaste dimînê rê de. Cana hine winda dibin rê de hine winda nabin. Bavo wela wesa winda dibî weke weke xweliya xwedê. Wela. Hûn wê dê têşmîrî an hûn herû têşmîrî pazê xwe? Xwedê camê jê wey ha rû ber birî re wê peşmîrî. Yê anu bika, yê lê deynê wê dêra xwe bidî ka kîjan hatiye kîjan nehatiye. Hema ha wisa. Mesela hûn lê derdixî kî jî hat bi kî jî nehat. He, ela yê pispor bî lê dertîn. Walla. Ela yê pispor bî lê dertînî bê ka kîjan hatiye mesela yeke te'le nehatiye, yeke seraj nehatiye, yeke bezî nehatiye. Ha wî miqamî lê dertîn. Kî ji min hat te nehatibe tu lê derdixî ne? Walla ez bi xwe nizanim. Xwedê wekala heştê me de nîne êdî. Îro heştê te de nîne. Îro tu îro tu nexweş î piçikê xwişka min. Me tişta ji zemanê mo borî jî ew jî zehmet e. De bila Xwedê rehetiyê bide te. Çavan hatine Xwedê Tealê mezin îmanê bidî we. Xwedê dest we va jî bînî ya hûn pê va tê te. Ser çavan hatine. Navê te bi xêr? Zelîxa. Xwişka Zelîxa koçeriyê xweş e an nexweş e? Zor e. Ama hûn tune dibijî zor e. Miletên me yên dî dibijî xweş e koçerî. Hece nezanî bêjî xweş e lê belê zor e. Mesela çi zoriyê wê heye? Hemû tiştê wê zor e. Mesela tê biko bêjî ya zor tê biko ji me re bêjî. Ku nika zor e. Hema bêjim zor e. Ne xweş e nime. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Roja te çawa dibûre, te îro çi kar kir, te çi îş kir îro? Hema ez hem nav pez û hem şixulê malê ye. Hema pez ew mal e? Ê mala xwe ha ev e. Hema bes ew. Roja tu pêtiyê tu gaw ceyê we de digê an tu hema çî nêv de û tu tê mal? Ez kayê vala dikim, ciyê vala dikim, a yê ciyê xwe û bavê xwe dikim. Ya de ya bû kî va çi ne ew jî mal in an? Ew jî tê nav pez. Nêv pez. Yanî hûn malbat hemî nêv pez de ne? Ê. Xwedê quwetê bide. Bes mih in an bizin in? Pez e. Bizin in yanî? Na na mih. Mih in. Xwedê quwetê bide. Xwedê rehetiyê bide te û tu binî xêrê xweşî de zerî xwe û xatirê te. Xatirê me jî. Tu çawa nî tu baş î xwişka min? Baş e rehme li dê bavê te û ser çava hatine. Saxbî Xwedê ji şer razî be. Ev misafe perwerî heve dayî me hûn her hebî ez derdê heve nebîne. Ser çava hatî xêrê Xwedê hatî. Koçerî xweş e, nexweş e xwişka min? Koçerî nexweş e, Xwedê heyata wê nîne, jiyana wê nînin. Em li xwe dibijî xweş e, hema tu nexweş î. Nexweş e, tu xweşiya wê nînin. Ne me, ne bav û bavkalkê me, me tiştî jê fêm nekir, em dev jî jê bernadin. Em çi bikin? Her dem jiyan holê dewam e jî, ne? E, eynî ye. Bice tu îro mesela, îro hûn hatine deştê, hûn ê şeş meha vê de bî şeş mehê de biçî zozana. Rojên heve vê de çawa dibore? Hûn çi karê dikin rojê? Rojê em çi karê dikin? Em heywên vane û em zaroka vane û em çin dara û em heywên va çin û em kayê dinê û em avê dinê û aha îşê me ev e. Yanî sekin tu nînin. Na na Xwedê sekin nînin. Tu xweş Soran î an tu ji miletê dê hatî bî bîka Soran? Na na Xwedê ev xwe jî Sora me û û bavê min jî em hemî peva yek in û em ne xerîb. Xwedê silametiyê bide. Hûn ji dihê hatine vir. Ne wê hûn pêtir Erohê disekînin dihê. Xwedê em neçûne Erohê nesekînin û hema em çûne zozane dihatin. Hûn her dem digerê yanî Sêrtê, Beytû Şebab, Wanê. Em çend sal e? Em 16 17 sal e em hatî vîmnî me vîmnî xanî çêkirine dîsa em heywan xwe yekîn dîsa jiyana me ha eve ket bînî. Hema her paza. E na her paza. Deştan zozan in. Êdî em nika xwe yîkin û Ka giran e û. Mesaf giran bûye ne were? Mesafa her tiştî giran bûye ma pistinî. Rast e were. Bica îro mastoyê wê û şîrê wê heta derdikeve du qet mesafa wê pêtir diçe ne were? Kû de ne û îlac in û ce ye û ko ye û ne were? Hemî tijî sê çaqet bû. Li vira Xwedê quwetê bide heve, hûn her hebî û xatirê heve. Ser çava hatî û. Ka tu çawa nî, tu baş î? Ez baş im, hûn sax bin. Saxtir. Hûn jî gelek bi xêr hatine. Tu sax bî xwişka min. Rojên heve çawa dibore, xweşî, nexweşî? Xweşî jî diborin, nexweşî jî diborin. Koçerî ye, zehmetiya wê heye. Wellahî zehmetê wê hemî îşê heye. Lê bes em pêtir sal 12 meh hûn ji derve ne. Mesela yanî nexweşiyên wê, siqintiyê wê, astengiyê wê çi yên tu ji me re bijî mesela? Çi şikayetê heve hene mesela? Xwedî nexweşiyê me deşt û zozan tinînin nexweş e. Belê. Em riya da diçin. Lê hûn penaber î? Her penaberî diçin û mehlûme bar kirine û danîne û mû diçî zozana. Em sî çar meha diçi zozana, em çar pênc meha dimînin va da. Na xweş e ama ema di werê mezin bûne me wisa xwe dîtiye. Xweş e jî û nexweş e jî yanî jiyana wê heta tu bê xweş e jî zehmetiyê wê hene ji wekî nexweş e. Em ji vê lê wesa ye. Belê Xwedê silametiyê bide. Ev qurgê te ye? E. Navê te çi bî? Navê çi ye? Navê te çi ye? Şerm dike boxî be. Ew jî daya şime ve holê fihê dike. Wala tu fihê dikî. Sexwe. Ez gel fihê tu ez şerm dike. Ne. Ka tu çawanî tu başî Xwedê quwetê bide te. Melê bavê Xwedê. Navê te bi xêr? Navê navê min nîne ama. Bila navê te Zozan be. Ha Zozan. Xwe tu çawanî Zozan tu başî halê te çi ye? Rehmet lê bavê Xwedê ji we re dîbî. Ka ew çawan e? Temaşevanên hêja xwişka Zozan nanê wê nav û dengê eylê da. Nêv eşîra sora dema tu bijî nanê Zozanê yekemîn xwişka min Zozan tê bîra heve. Ne wele? Çawanî tu baş î? Baş im, wisa. Li bayeke xwişka Suzan nikare nanê xwe derêxê, mayê dîwîr va. Ne waya? Me pî başî veno. Ez orî te bikim? Destê te bişawitî baş e. Xwedê destên bişawitî keyfa te tê gide, ka canê te sax be. Elhamdulillah ay. Wellahî tu sax bî em ji holê nêv milet digera me re nî te tanîra xwe nanê xwe çêkî me gamê bijî xwedê quwet bû destê te sax be. Ser çavan e. Tu sax bî. Nanê germ bixwe. Temaşevanên hêja ev nanê germ ez ewilê bide ez ê bide ez no diqeme ci bila ew nexwe hema ez ê bixwe. Mêvanên hêja ez bê şûna hev hemîşka dixwe. Kêmaya vî nanê nînim. Bes em ê niho çayê qaçax em ê tanûrê de bikelînin ser pela û panîrê derfa yên eyara em ê bînan lê tanûrê germ bixwî û em ê derkevî biçî. Min ew xwest. Ser çava. Tu her hebî. Bi cira rojên te çawa dibûre, xweş, nexweş? A rojê me nexweş bû. Wa. Çira? Çira zor e ma îşê eywî ne zor e. Koçerî zor e ne wa? Ê wallah zor e. Tu zozana jî tanûra xwe çêkî yan tu nan çêkî? Xwe zozana jî em tanûra dikirin û Ne wa ya? nanê tanûrê çêkî. Yani ne tanûrê bi tu nan çêkî? Xwe em yê sêleyî çêkî ma ma rê de Car zor ne wa ya? Hûn çend roja dibînê rê dide heta hûn diçîn zozana? Ha îsa deh heyva bi te jî ma nerê de. Du heyva pê te. Boşta te koyî tu ew qulingê rê ve biçî ne wa? Xwedê me kayî ma çimkî. Tu jî hatî nexwe tu tam bê jina mala lema tu hile jî hatî. Em se biharê em se berfê rê de çû. Erê. Û payîzê jî zehmet e ama her zehmet e. Dewla Xwedê quwetê bide xwişka Zozan û xatirê te Zozan xanim. Çavan e. Mamo tu çawan î? Tu baş î? Wela sax bî spasiya we dikim. Gelek baş im. Hatina we em gelekî kêfxweş bûm. Gelekî bi xêr û selamet hatin. Tu her hebî. Xwedê huzîrê û silametiyê bide hewe. Me tev da. Rojên hewe çawa dibû li gundê Kêwex de, nêvvenga Hezex û Midyadê de? Jiyan çawa dimeşe? Belê ev jiyana me jî jiyana koçer e. Yanî her wekî her kes dizane jiyana koçerî ye. Di îşê me jî pezê me û jiyana me pezê me va ye. Başqe yanî tiştekî dî ku em bikin zate ev e yanî. Yê îsal jî sala me wiha ziwayî derbas bûye. Hinekî siqintiyê me aliyê êmê pez de heye. Baran nehatiye îsal. Baran nehatiye bi rast e. Wekî dî jiyana me dîsa eynî wekî cara berdewam dike. Her dem tu îşê kuçeyê te kiriye? Belê. Belê. Her demê. Vica dema hûn diçîn Zozana, zoma hûn digerê. Zaten tu erdên kuçeratê xwe hûn nikarî ji xwe re bikirîn, hûn ku de nekî mesele, hûn her dem ser zozanê xwe bîn. Ew îmkanên hewe nînin welê. Ew îmkan zaten di vê demê de nemaye. Yanî beriya niha eşîra te wexte di zemanê eşîra de her keskî ji xwe re parçeyekî girtine, li ciyekî girtine. Ê me jî belkî heye ama Riya me êdî li ser tune ye. Qerebalix. Qerebalix bûye jî li ser tune nemaye. Yanî em bêjin nemêjin êdî îro ti kesek me kî axa xwe bifiroşe. Yanî ew zaten ew tişt nemaye. Kêm kêm nîne jî. Nîne jî yanî bawer nakim. Rast e. Her demê hûn erda kirê dikin heta hûn ser jiyan dike. Salê 12 meh kirê ne. Zaten jiyana me jî bi perê me ye. Başka jiyana me tune yanî. Ne bi perê xwe be em dikarin ti derê jiyan jî bikin yanî ne bi perê xwe be em pazê xwe nika xwe de bikin. Yanî çêra çiyê bî ya de kaw bî cê bî her pera ye tiştekî dî tune ye baza. Her pera rê tişt. Her pera her her. Hûn bes miha xwe yê çan bizina? Tev da. Her diye cem xwe dî. Her di xweyîkirina çi ji ke rehet e? Xweyîkirina bizinê daha rehettir e ama Gelera bizinê ne wek ya mihê ye. Ya mihê çêtir e. Ya mihê çêtir e belê. Çiyayê Babûkê de jî çil û zehf e gere tam cihê bizina ye zaten. Erê cihê çiyayê Bagokê zaten wisa ama her cihê cihê çiyayê Bagokê jî belkî neqedê yanî. Erê yanî ew jî heye mesela em jî em bêjin çiyayê Bagokê hema em her bizina xwe yî kerine çiyayê Bagokê jî ew jî heye carkê em nêtin jî yanî ew jî heye. Bê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em dîsa li Botanê ne. Nêvbenga Herzex û Midyadê, gundê Kîwex, gundê birayên me yên pîşiyan û sedsalan koçber bîn ji vê de çûyîn Kîwex birayên me yên Êzidî em gundê wan ne temaşevanên hêja û delal. Bira tu xwe bidî naskirin navê te bi xêr. Navê min Resûl e. Bira Resûl hûn kî miletî, hûn kî Koçerên kî miletê ne tu xwe bidî naskirin? Em koçer in, em koçerê Soran e. Belê bira. Bav û kalê me li Dihê diman. Va bûye 20 sal em hatine Hezexê. Belkî 20 sala jor e hinek ji me. Ya min 20 sal e bes derbasî alê Bota bûyî. Belê bira. Em jî koçerî dikin, sewal xweyî dikin. Xwedî sewal in, diçine zozana û tên deştê. Karê me jî ev e, koçerî ye. Zaten sal 12 meh koçerî ji derve ye. Hûn çend meha dimînîn deştê û çend meha hûn dibînîn zozana û hûn çend meha rê de heta hûn digihîn derweyên Feraşînê, Çiravê hûn çend roja dimînîn rê de ji vê de dema hûn diçin. Belê. Em zivistana qederê yanî çawa bêjim pênc meha em dimîne li warê zivistanê. Belê. Wextê Nîsanê yanî destpêka biharê û êdî êdî em ber bi zozana ve diçin. Yanî ew jî li gora cî ye. Cîn hene dûr e sê meha dikişînî. Cîn jî hene du meha dikişînî. Em rê de diçin heta em diçine zozana. Ê li zozana jî qederê sê çar meha dîsa em dimînin. Û wekî dîtir dibe payîz em dîsa ber bi deştê ve dîsa tên. Dîsa qederê du meha sê meha yanî ew jî degiş dibe carna du meh in carna sê meh in wê eznayê de em tên. Sal 12 meh hûn ji der bûne. Meha hewa en xweş kîj ge û ya en nexweş kîj ge? Ji koçeriyê re yanî. Ji koçeriyê re. Xwedê rastî hemû jî zehmet e. Yanî hemû jî zehmet e. Yanî ez bêjim belkî zivistana xweştir bî. Yanî rehetiya wê ye çawa dîsanê zehmet e ema zivistana sewal jî hundir de ye û em xwe jî çadirê de ne yanî çawa ez bijîm em malbatî ne hev dimînin. Lê wextê dibê bihar şivan diçê ber ber xwe diçê ber pês û pas çolê dimînê û bêrîvan heye û welhasil yanî em dikevine koçberiyê jî malum em rê de jî diçin û gelek cî em astengî dibînin mesela ji aliyê gund gundiya va dema em dikevine erdê wa de wekî dî ji aliyê dewletê ve jî em gelek cara siqintî dibînin ev der qedexe ye nekevine vî cî û havîna jî dîsa em diçin. Her demê pirsgirêk çê dibin yanî? Ya pirsgirêk xilas nabin. Tê bîra me heta niha xilas nebûye. Hûn çend mal vê ne niho? Em 14 mal in. 14 mal. Her malbatê mesela çend pezên we hene hûn dikarî vî çiyayê Babûgê de biçêrînî. Zaten pêşberê me çiyayê Babûgê ye. Belê rast e çiya ye. Em 14 mal wela malen jî mesela 300 in, 400 in, 500 in heta hezar jî hene. Yanî ew jî vêca li gorî qasî dikarin ku xweyî bikin ew jî wisa xweyî dikin. Dewlet û saxbî birayê Resûl ev pêşwaziya te dayî me tu her hebî tu gelek sax bî tu bibînî xêr û xweşî. We nîşanî jî me dayî em jî gelek spasiya we dikin û bernama we de jî em serkeftin dixwazin û ser çavan hatine. Navê min Emer. Birayê Emer tu çawan î tu baş î şila? Baş e rehmet lê ba û te Xwedê ji te razî bî ser çawa. Hûn kî miletî tu xwe bidî naskirin? Lê em Soran e. Belê. Gelo yanî eşîra Sora Çi tê mesele hûn milet û miletê sora dema tu dibêjî kolgên heve ji kî dera dinyayê hatine û hûn çend malên sora li Botanê de hene? Yanî se êjmara heve kêm zîde. Êjmara me kêm zîde îşê soran ho bûne 200 mal. 200 malî zêde ye jî. Belê. Hemeyê Hezexê tenê 200 mal tê. Heye şaynî yê Batmanê Sêrtê Li Qortelan wada cê çûyî va pir demorê tirka ew jê hema yê hezexê 200 mal tê heye. Bes exlebên mileta dev ji koçeriyê berde bes soro tenê her dem koçeriyê de ne. Mesela ev ji bo çi tê mesela çi çandên hewe, dîroka hewe, edetên hewe yanî ev xweyekirina hewa û pazî ev hijîkirina koçeriyê ji çi tê? Xwedê pêxember ez jî niza çi tê tê hema weke zewqekê ye. Xwedê wek zewqekê ye. Nexwe ne ti tişte bav û kalê me kirine em jî hêl pê diçin. Erê bi Xwedê. Nexwe Xwedê ne ne îşekî ew e. Ew qey Rebê alemê şîrîn kiriye ew. Erê bi Xwedê wilo. Pazê spî şirîn e her demê. Pazê spî şirîn e. Her demî şirîn e wê rast e. Mica va salên xweşî jî borî û nexweşî jî borî. Ev salên borî de te çi ji xwe fêm kir? Xwedê min tiştî ji xwe fêm nekiriye. Ne hela bi Xwedê min tiştî ema ev deqa ev diborî ye. Ey bi Xwedê ev deqa ye nexwe tiştî nîne. Te tiştî ji xwe fêm nekiriye. Xwedê min tiştî ji xwe fêm nekiriye. Mica malbat xwişka me zaten Qedê te digire, nagire. Baş e. Ne we? Ew jî dibê di dengê me seh çi. Lema her bar rabê. Em nevê zîde Erê em nevê zîde ji dare. Em nevê zîde biaxivî ne we? Erê. Xwedê quwetê bide. Mica xwişka me dema hûn zewicî ve çend sal e hûn zewicî? Xwedê do nêzîkî çiwe çilê. 40 sal. Peki. Nebîne te jî kêm nîn. Te ew dît an wê tu dîtî? Xwedê em yê hev bûn ji vê kêm. Zaten heve hev didî. Yê me bavê me nerm ez xwe nego dîn pirsa xwe me nekî bavê me anî. Zewaca hingê tu ji me re behsa hingê. Zewaca hingê werê bû. Çawa bê tu ji me re behsê bikî? Zewaca hingê ez ê bê bavê kurî dişo ku te bavê keçikê hev nedîtî ji hev ewa roja Xwedê daye heta hingê jî hev nedîtî. Û tenê dane hev û du tarîn. Bapîrê min û xwe jî Hacî Ehmedê Emerê Hesû rehmeta Xwedê lî be. Ya ji min re anî ne şêva ewilê, şêva ez bî zava min emrê xwe de nedîtibî. Ne ya me me dîtibû nim em bû em keç metka min bû em nê hev bû. Min nedîtibî jî tu dîsa ji min şans lêtir î. Ne waya? Ne waya rast e. Dewlet tu her hebê min çend pirs ji xwişka xwe bikî. Navê te bi xêr? Helîm. Xwişka Helîm tu çawan î tu baş î? Baş e rehmet dê bavê we. Tu bi zû tu acı potka me va nedî me biçikê holê. No no. Me belkî tu aciz kiribî. No no. Ne waya? Na wala. Jiyana koçeriyê çawa dimeşê, xweşî, nexweşî? Xwedê têra xwe xweş e jî û têra xwe jehr e jî. Ne waya? Erê Xwedê. Xweş e jî û nexweş. Erê Xwedê. Ev jî xweştir e ona. Na bi Xwedê xweşiya wê holiyekekî. Niha wextê zamanekî xweş bû lê niha nexweş e. Zamanekî xweş bû ne weke niha bû. Mesafa niha zêde hêdî ji kesî qebe bûye kesî nayêtî. Yanî em dikarî bijî ew war e ne ew bihar in. Ey wela tu dikarî wisa bijî em jî dikarî belê wela ew war e lê ne ew bihar e. Ne ew bihar e. Ey Xwedê we diyê. Vêca gelo çêkirina panîr mû çawa çêdikir? Çawa çêdikî? E mû panîrê xwe çêkî mû çawa çêdikir? Ma besa bê niha em koçer hinek jî hemû ne wekî hev din kekî. Niha em ê basa xwe kî yê sora holê çêdikin. Wê şîrê xwe tîne dikin panî û dikin eyara de êdî hiltîne heta piçkê hiş dibî hinek beliya de dinê hinek dixine eyara de wisa çê dikin û yê bes xwe bên bêjin şirit weke ba tuwa keça welê sîgo panîrê çê dikin. Erê. Ema sîgo panîrê keça gelek xweş e. Erê xwe xweş e. Lê belê hema ba panîr sor. Yê sor jî bijî sêga keça. Erê Xwedê ya. Rehmeta Xwedê lê be Xwedê cihê bexê cinet Cizîra Botan de esafê keçî hebî. Te ne bigot to sêga esafê keçî ji xwe milet nizaniya ne wele? Belê wele wey. Rehmeta Xwedê li wî be. Ay te jî wî me tev da. Tu yê eyara çêdikî an tu hî welê av hema rêdikî sûke û Cizîrê tu difiroşî? Na wala em xwe dikî eyara de bê mehne heta em têne deştê ziwa dibî û hînûka cemê ji te ne çêtê tê. Bê ka te panî ji me re aniye. Ez ê bêla me aniye ji we re hewê biher. Nexwe em ê bijîn te îsal eyara 20 kêlo ji me re jî çêke baş e. De ka baş e ma nesîb. Ma nesîb ji xwe. Bija tu kî zûzanê bî her em ê te bînin ji xwe ele Ma ne ma nesîb. ele em zûzana digerê zaten. Xwe de ave îsal eve emrê me ço ti pa wan pêra bû. Ti çoyî bêje te dinê çoyî dêra ti şirê ba bazê sirê bêje ti çoyî me ele ti dîtî televîzyon ti çoyî dihatî lê xwedê ti şeva ne me me nehatî. Em îro mêvanê te ne ji xwişka Helîm. Va xêr û selamet. Eywa. Tu her hebî û xatirê te û Xwedê quwetê bide û tu bibînî xêrê xweşiyê de xwişka Helîm. Jî ser çava hane Xwedê ji we radî bî Xwedê min bî. Tu çûyî zûzana û pahîzê em bî mêvanê te û paniyê me eyar heta te eyar kirî. Hema nesîbî ca. Bijo kêlo çi qas e? Em ê hîn niho bazar xwe bikî deqe ne? Bazara îro bazar bazar e bira di canî çawa ye? Paniyê eyar kêlo çi qas e? Ma me îsa 260 ma wisa kedî wisa bî. Tam me 200 qebîla pahîzê. De ka ma nesîb. Bila heta hingî. Ne ne 200 te qebîlan te ne. Wallahî nesîbe we hez bê qebîla we ne. Hema şevanê hêjo hêjî nat. 250 te qebîlan te ne qebîla. Ma nesîbeke Xwedê kî bi nesîbê we. 300 te qebîlan te ne. Na la min wisa 300 ne qebûl e. Heta Xwedê hez kî te hatî hingî ez ê bêjim aha fiyetê wî 150 han 200 ye û hat sax. Bawer bike min ho xwe şev safî kî. Em ê perê te jî niho bidî te. No no çê nabî heta mo mo penî nexwî mo tam nekî mo pira nakî. Ne me wariya me li hev tê. Rehmet dê bavê te. De bila tu sox bî eve te belî nekir. Heta hingê. De ka heta hingê kekî heta hingê Xwedê. De bila xatirê te. Xêr û selamet.